Wanêjayê diye biryara helgirtina parêzbendiyê di çerçeveyê ku prosesa aştiye ye komisyona parleman heye û nizamcı heta dawiyê gel wê bandorî çi hebe. Sedem siyasî an fe'len van dosyê ser heye pêwîst e parêzbendî serbête rakirin. Birêz Sinan çîftî rek parlamenterê Dem Partiyê yê wanên hali Diyarbekirê gelmeye birêz Sinan demata baş be. Gelo tu jiyekî ji van parlamenterayî ku daxwaza helgirtina parêzbendiyê li we tê kirin tu vê pêşhatê çi hat bî? Gerek spas dikim malaba. Spas. Serê de îro em ketin ser sala 9 ya 2026 Erê. ji bo we ji bo hemû gelê me ser sala 26 bu se sala aştî wekem bên azadî û serkeftinê. Li Amedê û serenserê Kurdistanê berf bariye em nan nikin dekevin derva berfê wekem bên ser sala 2026 pîroz kir. Gelek spas ji bo berfê em bêjin hêvî dikim cotkarê me û bajarê me ev kêf xweş bûn. Niha tevî me derhexê 22 wekîlan da rakirina parêzbendiyê car dir radesa serok meclis kirin. Ew nuh nenin bi 10 salan ev berdam dikiye. Rakirina parêzbendiyê navaroka wê de çi ki derhexê me de zê di fezleke henin. Bale. Hîn evna ne diyarın gerek em serlêdana serok meclis bikin wek bi dilekçe serok meclis ve çağı ev navaroka em bêjin fezlekê rades em bike ve çağı em tê bigîjin. Lê belê berê vê salekê demadı cardı derhaqê me de û derhaqê vekilê me demê û partî opsiyon da rakirina parêzbendiyê hatû meclisê yekem car derhaqê me de suçdariya tometbariya evê bû. Tavanbariya em bên klasîk e yani propaganda rêxistina terorê. Îjar çi em nizanin lê ew her daim di meclisê da di destê devletê û di destê herî zêde zî iktidarê da li dijî wekîlê muhalefetê wek em bên şûrê divên ya demokrase li ser istiyê vekîlê muhalefetê opsiyon taybetî Kurdan her daim wî didin wek em bên deliqandin. Belê birêz Sinan demekê daha ke tu bi tometa propaganda rêxistina tîrorê wekê ew dibêjinê gelo hatî bê tometbarkirin niha PKK xwe helweşandiye. Heta tê gotin propaganda wê jî nabîte sûç. Kewata bû ev dosya careke din li dijî we hatke dubare kirin hatke azrandin û taybetî jî demawê tewqîta wê tu çi hat bînî gelo? Navaroka va fezlekê nuhî ne diyare hundirî lê texmîn dikim car da ev yani suçdariya propaganda rêxistina terorê ve hanî ziman ev salek derbas bû ki li ser banga Öcalan serî de banga Devlet Bahçeli paşî zî ser banga Öcalan PKK em bên çek berdan çekî xuşevitan din êdî gotin em şinda gav navijin ev yek du dîvî vekîl dîtûnû nîrînê xadînin ziman destê wan da çek tune destê wan da ço tune hêrişa kesî nakin Fikrû Rahmanê Xan al nav gel da li zixaxa anî meclis da dînin ziman çima evna dûn sedema lêpirsînê çima evna dûn sedema wekem bên suçdariyê yek du dîvî qaşo pêvajo heye ne wisa saleke pêvajo berdewam dike gîşte çi encamê neyşte çi encamê ev jî wekem bên hewce dike kemerî li ser lêpirsînê çêkî hîn negiştî encamekê lê ew pêvajoya berdewam dike eger daxwaz dikin çareserkirina mesela Kürt binin rojevê û çareser bikin çima gotin û dîtin û fikrû Belê birêz Sinan zêdetir Dem Partiyê xwe dîl vê peyvajiyê derdike ve serpereşkevê dike şanda İmralî heye diçe Cem Aliyanê dî mîtîngên cemawerî rêk dixe hewl dide ku zemîneyekê baş bû vê yekê peyda bike. Gelo çima zêdetir daxwaza parêzbendiyê li endamên parlemanên Dem Partiyê û her du hevserokên nû jî têda netêkirin. Belê yani ew xweya ki ew pêvajoya çareserkirina mesela Kurt seranser nine. Ew pêvajoya armanj dikine ki histiyê siyasetmedarê gelê Kurt xwar bikin. Wana bêdeng bihêlin. Eger wisa nebese çima em bên pêvajo berdewam dike svê êvarê wek em bên wekîl û heyet diçin li serlêdana Birêz Öcalan dikin
لی وکیل دی مجلس زقاق دیتین خادین زمان او دو سدما لی پرسینی سدما سوشتاریه او دو کوکتا شاشیه که مزنه باگ عمل دولت را حکومت را اگر هون داخواز ارمانش دکین کلوی ولاتی ایدی فکر رامان گوتونو گوتو بیج نه اون سدما ام بیجن tavanbariye suçları roke peşte ve mesela Kürt çareser bikin. Hun çareser nekin her daim gotunu ditin doğun sedama suçları. بله تو زانی جی کار پارلمانتیه جبری درکرنا یاسایان چاودریا جواکی و جبهه کرنا کاروبارن حکومت و ایدی برچاف کرنا پرزگیرکن که هیه گلو بدیدناته همه اوه هم بیدنگ ببین یانجیک تو نابینی که اوه بخوشی پیش هاته که دبه ایدی پیواجا چارەسەریە دوێ ساڵێدا و ئیرو یەکەم ڕۆژە چەندە مژمێرێکە نەم دەربازی 2026 بوویە ئیدی بە ئەوەیەکی باش بڕێڤەنەچە دووچارە نویسێ vê pavjê di çerçevê van pêşhatan da çavbînî bi Rêsînan. Gelek spas dikim ew giring e em dizanin ki hûn baş dizanin ki çareserkirina pêvajoya ya hundir hetanî dim haşin davetin. Şuma şun davetin balkeşe baldikşine ki li Suriye o vekti teybetize em ben nabera hateşe o Xoseriye Rojava da peymana ka haşte dehe adare bu ev peymana zihatani ser sale ne gişle encameki sem haşın davetin jibo ve peyvaje hündirzi giredaye mesela Xoseriye Rojava ya ve derizi peyvajo vek bigje çi encami dim haşın davet em rast nabinin me düz rast nedit iruz em rast nabinin mesela bakur tişkidine mesela ve kemin Suriye Xoseriye Rojava dervayı velata kidine gerek Türkiye mesela xay hündür bu ku çareser bike seroke MHP sibe ibare dogot ya ev mesela me navxuya em naxazın qat hezdeki nav devleti tabi kare me bu em bu ku çareser bikin evet çay kerem ki bre bu ku çareser bikin şuma gredaya em ben mesela Suriye dikin ev ne rastı Kevata Yaşar Güler Wezîrê Bergiriya Tirkiye herî dawiyê bêguman gotiye ku mijara vê pêvajoya ku ew bi pêvajoya Tirkiyeyeke bêtîror bi nav dikin êdî her çi qas be girêdayiye cebecekena rêkeftina dihê adarê ku pêwîst e hesedê tak xwefasıl bikin biçin de nava artişa niha ya Sûriyê da. Kevata gelo vê pêşhatê ku heta niha jî ew rêkeftin hatike cêbecêkirin. Car hesedê Şamê tûmetbar dike, car Şam hesedê tûmetbar dike. Kevata di vî çarçivî de çarenivîsê vê prosesê her çi navekê wê hebe lê bête danîn mirov dikare çawa pênasa bike gelo. Gele spas dikim daxaya ew eşkereye ki gele Alevi ew hefteke vek xwepêşandana li ziqako kolana pêk dînin. Şima hêriş û komkujî li dijî wan berdewam dike. Gelê nerezibûna xwe dînin ziman û divên sîstemeke federal ji me re lazim e. Gelê Durzî wisa dibêje û ew nihuzî nine yani devletek an Türkiye, an em bên devleteka din, an Mısır, an İsrail, an Amerika. Biryar bisine bêje ki biryar em evekî hûn Alevi, gelê Durzî û gelê Kurd xweradesta em bên heteşê bikin bi biryar. Ev nave. Sosyolojiye Suriye'ye. Sosyolojiye vek em bêjin gelê Alevi, gelê Durzî, gelê Kurda heye. Dema ki komera Suriye hata avakirin em dizanin ki gelê Durzî bi salan ve Xoseriya wana hebûn. Ji bo wê bi biryar dayîn mi biryardan hûn herin xweradesa heteşê bikin ev ne rast e sedîre zembana Türkiye dikin gerek planaka Türkiye ya dijî hebe A, B, C îlam zor destî li ser Kurda li ser Xoseriya Rojava ne rast e bagemel devleta Türkiye re ev e daxwaza armanc dike ki li Kafkasya başûr hetanî Misrê bi siyaseteka demokratik ya vek em bên desthilatdar be gel bi Kurdar ve ittifaqa stratejîk pêk bîne destkeftînê Kurdan nas bike vek em bêjin radestkirina çekberdan û radestkirina heteşê ne rast e. Kevata di demekê de ku eva xwasteka Tirkiye ya fermiye bêguman xwe li zerdevê mezina berpisên xwe dibêjin eger rêkeftina dihê adarên hate bicîkirin hesedê xwefasıl neke û neçe nava artişa Sûriyê da. û li Bakurê Kurdistanê jî parêzbendî li ser ku endamên Dem Partî nava Parlemana Tirkiye heye û tu zanî mijara qeyûman ku meke babet û pirsên din hene. Kevata wê rew çawa be? Hem
Bakurê Kurdistanê hem Bakur û Rojhilatê Sûrî. Ve Türkiye çawa îdara ve rewşevkê gelo. Bangemel de aklı devleti re. Evsede hafteş sale bir siyasete zor destiye, siyasete çekan, bir siyasete ben şer, mesela Kürt çareser ne bu? İro devlet gerek leve hattı, leve merhale, leve strateji dur kebeydi. Nabiye dit, encam bir ders ala encam dit. O ders caraz hatta zaman, serok MHP'zi hani zaman got ki me her rebazda berxu bir siyasete çekin nabiye em dixazin mesela xu bir siyasete ka bir re siyasete çareser bikin. Ev çak gerek devleta Türkiye navleke. Beje ki mesela min Kurdeye ez daxaz dikim bir reyaka siyasete ka aştiyana ve çareser bikim. Kurt amedenin Kurt ses salın demen zaten em reyaka aştiyana daxazın mesela me çareser bu. Em şerru çek naxazın. Li dervazî Kurt amedenin destê xwe her daim dirêja Türkiye dikin xweseriya rojava ji bo wê çare ev e ki Türkiye li hundir jî li derva Öyle birisi nalı dawiyeken vê jî bipirsin Türkiye bêguman sedem hene ku wisa li hember hesedê tev digere dibêje hesedê jî niya Sûriye ya PKK îdeolojî di çarçovê ve ideolojikê de tev digere me tirsiye bu ser em naqewmiya Türkiye bi vê sedemê jî pêwîst e ev stratîji ev şêwazê îdarekirina wê bihête guhartin bibe beşekel artışa Sûriye. Niha Türkiye dibêje ki bira heteş sedeke xwe fes bike xwe radesta wek ferdiyet ne hêzekî bihêz ne wek artêşek wek ferdiyet xwe radesta heteşê bike. Du dîvî dibêje ki va rojê dawîn de bira di navbera sedegê de wek em bên kadroyên PKK derkevin evna ê biyanînin derkevin. O sisêvî dibêje ki eger sedeke peymana heştê adarê pêk neyne ve şaxe ev dibe sedema şer. Enha em bi rastî baxfin ne wisa sedeke dibêje ki navbera me der kadroyê PKK tunenin. Eger mesela kadroyê biyanînin serî de gerek neynikê bidin heteşê, neynikê bidin simo. Piraniyê wana zaten li derveyê welatê hatine li hemû cîhanê hatine. Ji bo wê ev ne rast e Türkiye gerek mesela xweseriya rojava wek em bên bi rêyeka aştiyana nas bike ev rastiyeke gelê Kurd e rastiya Durziya zî ev rastiya gelê Durziyana û ya Aleviya. Ji bo wê sistema federal çareserkirine mesela Sûriye, Türkiye daxwaz dike ki yekîtiya Sûriye berdewam bike ev sistema üniter nabe êdî gerek sistemeke federal sistemeke ademî merkeziyetçî li ser biskine Bale birisidan. kilê bide wayî. Birisidan çiftî örek parlamenterê Dem Partiye niha li Diyarbekirê gelme bû. Gelek spas.